Ser vê mijarê berê xwe me cem mamoste Hemîd Brahîm çalakvan ji welatê Almanya bi awayekî rasterast bi min re mamoste Hemîd dem baş beriya hemû tiştekî. Yanî ev prose berdewam ya revandina zarokên Kurd ku heta weke niha ew aliyê ku wa direvênê rojek ji roja ne pirsiyar lê hatiye kirin ne em bijin hatiye sizadan. Heta çi demekê wê berdewam bê û heta çi radeyekê wê zarokên Kurd birevînin ji nava hembêza malbatên wan. Belê destpêkê silav û rêz ji te re û ji karmendê ARK'ê Gelek ji te re spas. mamoste bi taybetî mamoste Zinar. Bi rastî wek te we anî ziman jî destpêkê di di pêşgotinîya xwe de Mezlûm Ebdî Xuta got gi netewiya yekîbûnê de ew emze kir ew tewqî bi wan re û nema karibin zarokên dinya hîjdar e wan binçav bikin ya wan bibin têxin nav karê leşkerî ya we gelek tişt hat li ser yanî nîşan kirin. Ji ber vê yekê jî em dibînin yanî ev tiştaya ji cerga gu çaxe Mezlûm Ebdê ev tişt tewqî kir û emze kiriyê ev tişt bêtir bû yanî ja bû bi rojane ê 12 salî û 13 salî û 14 salî û 15 salî binçav dibin û em bi dereke derin bi dereke de kes nizane ev kesê ku wan binçav dike yek Ciwanên şoreşger wan dibin cîkî ji kar ka vî karî ji kêr dikin û ji berjewendiyê kêr kar dikin. Belê. Bi rastî wek dîsa jî me anî ziman berî dîsa di vê mijarê de mamoste em dîsa jî di ser vê mijarê axivîn eyn dîsa di riya kanalê were. Belê. Dîsa mijara me ev mijar bû û ji wê çaxê di heya niha di wê çaxê me navê 50 zarokî got û me me ji we re bi nav nîşan jî kir. Ji anha jî nav jî pir in. Yanî wek anî Nicma û û te navek we kêm jî got pêş min. Hemze Ebdullah Himêdî ji ji Dêrizorê ji bajarê ê Se'loyê. Ew jî bi berî du riya hatî binçavkirin û hatî birîn. Yanî yekî ev ê ji ji birayê me yê Ereb in ji Dêrên. Ji xênî Hesen Esman wek te anî ziman. Ji anha ev tiştê ke hatî xwanêkirin yanî ev di parêzgeha Reqayê de di kêleka kela Kela Caber wek yanî hepseke mezin hatî xwanêkirin ya ew ji wan bin perwerde tê dikin ya jê bin ev tiştê ku wan çêkirî dor 500 560 zarokî 61 zarokî tê de yanî ev kesê ê wan bin çav dikin ji Şehba re berê Şehba wek tiştekî çûçik heye wan dixêrê ji xwedê pênc şeş roja û berê wan dibin Caberê û ji Qamişlo û ji Hesekê jî Devereke mezin heye ew jî li alî Şedadê van zaroka dibin yanî wek wan perwerde dikin tê de. Ji ber ku ev karê çewt yanî karekî mezin di derbarî van zaroka dibe. Çi çi kurdê di deverê de çi erebê çi filehê çi yanî kesê ev êk li devera me de geb tev hevdû jiyan dikin. Ev karekî bi rastî karekî çewt di derbarî wan dibe û bêtir ev kara di heqê kurdar dibe yanî. Belkî di netewiyê dinê de ew ew hinekî dinê de newêrin gelkî xwe nêzîkî wan bikin. Bes wek anha wek vayî ji cerga ku em di vê mijarê kar dikin. Heya niha Hemze Ebdullah Himêdî ev nav Baş e mamoste mamoste Hemîd vê dirê yanî li gorî ku te belge kiriye ji serê salê ve heta weke niha çi belge li cem te hene ji me re zaroka çend e ku PYD revand nav yek dixwazim wê çendê bizanibim revandina zarokan yanî di rêya revandina zarokan ve PKK û baskên wê yên ku Rojavayê Kurdistanê bi çi rengekî yan ku çi bandorekê li civakê û malbata Kurd dikin dema ku zarokê ji nav malbatê direvêne? Mamoste te pirsa te bi rastî pirsek pir giring e. Yanî gelkî bandora xwe çawa dike li civatê, li milet. Yanî ji sersalê henha yanî ez ji te re bêjim jimareke mezin e. Yanî bi rojane Tê binçavkirin xort û keçik û ev kese ê ku ciyê wan himêza dayika wan e û bavê wan e û ciyê wan dibistan e û zanîngeh in yanî te nas kir. Îja ez ji te re bêjim jimar gelekî pir e yanî bi rojane yanî yanî bi rojane tên binçavkirin yanî wek ku ê ku îja em pê pê zanin zanyarî li ba me hene. Bi seda jî zanyarî tune yanî anha meselen malbatek li Dirbêsiyê min telefonî wan kiriye xwişka min kayê keçka te çûyê newêre bêje dibê ji bo Xwedê qala me neke. Yanî em newêrin bêjin in û belkî em ji xwe re karibin keçka xwe bînin yanî. Yanî belkî em jî ji wan dibêjin na yanî hûn bêjin wala nebêjin ev keçik wê nîne ji ber dewlherin me jî wan dişon. Di vê perwerdekirinê de. Fe em dîsa jî em em dibêjin bandora wê bandorek mezin ana milet bi coşekî mezin va dîsa derdikeve Ewropa. Ez bi rastî ji te re bêjim mamoste Zinar. Milet bi coşekî mezin derdikeve Ewropa. Mamoste Hemîd vê dirê dixwazim ser wê çendê rawestê. Yanî malbat hene newêrin zarokê we hatine revandin bes newêrin eşkere bikin ji ber çi? Newêrin eşkere bikin. Bi rastî berê te dî tirseke metirsiyeke mezin hebû xuta got eyamê got kar û xebat nîzama Sûrî ji rejîma Sûrî ana metirsiyeke mezin heyî ji ber got tu nizan wê kî te bibe tu nizan tê kîjan der tê kê çawa bê kuştin û tu tiştek te bê jî kes nizanê çi bi te hatiyî yanî. Ji ber ku tu nizanî ev cîha a gok te dibi kî ye, wê te biv ku, wê te ji bo çi te birî tu nizanî yanî. Fe ji ber vê yekê milet ditirsî yanî. Milet ê zarokekî wî çûye mesel 12 13 salî 14 salî yanî nikare bêje bê wela vay lawê min ciwanê şoreşger bire. Ciwanê şoreşger bûye weke weke îsabake mezin di hundirê Rojava de. Gerek ev xwerseriya demokratîk bi xwe vegere ev kesê xwe dibînin paqij di nav de. Yanî hedekî ji vê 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 ji vê ciwanê şoreşger dînin wala nikarin ka ji ji berjewendiyê kê re dişixulin, ji berjewendiyê çepê Tirk re dişixulin, ji berjewendiyê Qendîlê re dişixulin, ji berjewendiyê kê re dişixulin. Ev karê ku ku bi hezara xort û keçikê Kurd ê ku emrê wan temenê wan 15 16 salî heya 12 13 salî bin çav hatin bin çavkirin cerga şoreşa Sûrî û ev kesana bûne desthilat di deverê de rastî. Em banga xwe digihînin Mamoste Mamoste Hemîd vê deyanê bi nerîna te çare çi ye? Pêwîst e çi were kirin heta ku rêyek ango sinûrek ji were danîn û êdî zarok new nerevandin? Mamoste ana weko tu jî zani û ez jî zanim kongirê kongirê yanî Encûmana Niştîmanî Kurd li wê li dar keve nêzîk yanî ez dîsa jî banga xwe diriya arkêr dikînim wan ku karibin lijnake mezin çêkin lijnake mezin ji xwe Teşkîl bikin û karibin li ser vê meselê gelekî gelekî giring bisekinin yanî ev encûman îro îk em dibînin ew xwediyê xwediyê Kurdistana Sûrî yanî ji bo projeya Kurdistanê bi rastî. Bes divê giring li ser vê projeyê bisekinin û û komîtak mezin çêkin ji xwe û karibin dan û stendinê bi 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 netewiyê bikin yanî herin bi dewletê mezin bikin ji bo vê meselê yanî îro Ew xortê ku tê binçavkirin dere, mejî wî tê şiştin li Qelea Ce'ber li wê dera hepsek çêbûne û berê wan didin Qendîlê. Ev xort zarok in yanî 12 13 salî ne rama fikreke di serê wan tê çinîn yanî te nas kir ev fikra ne nakeve bercewendiyên Kurd û Kurdistanê. Gelek spas ji bo mamoste Hemîd Brahîm çalakvanê Kurd ji welatê Elmanya ku te min re bûye gelek spas.